Bi helkefta Roja Cîhanî a Jinê û bîranîna sala duhemîn li ser raperîna Qamişlo 2004, Nivîsgeha Jinê a Tevgera Ciwanên Kurd ahengek cemawerî li Ofîsa Tevgera Ciwanên Kurd li bajarê Qamişlo li dar xistin û xwişk û dayikên şehîda xelat kirin. Hejmarek ji kesayetiyên netewî û siyasî û malbatên şehîda û rêxistinên civaka sivîl li vê ahengê amade bûn. Di destpêkê de bîstikek bêdeng rawestiya li ser giyanê pakrewanê Kurd û Kurdistan û pakrewanê şoreşa Sûrî. Gelek helbestvan û hunermend li vê ahengê amade bûn û aheng dewlemend kirin bi stran û helbestên Kurdî û bi taybet helbestên li ser jinê. Bi helkefta vê rojê jinên beşdar nerînên xwe anîn ziman. Jina Kurd ew bengeha avaniya mala ye, jina jin ew stûna hebûna civakî ye. Belê ez dibêjim ez dixwazim ku jin rabe û rola xwe bilîze bi azadî û bi serkeftin. Ji ber ku jin ew e a ku mala ava dike û ew xebatkar e. Îro cejna jinê bi taybetî li cîhanê tev pîroz dikim. Jina Kurd ez bejna xwe li ber ditewînim û dayikên şehîda bimînim sekinî. Bi rastî tu gotin ez çiqas bigerim û ez bêjim ez mafê wê li cem xwe dikarim bi cî bînim. Yanî jin rebena yanî gelekî tehde li we tê gelekî bindist îşallah em ê ca bi ser kevin îşallah em ê yanî xurt bibin û ê 12 adarê jî em gelekî ji ser we qeherîn û ê Mihemed û Mihemed û Mihemed jî bîstê adarê ew jî çûn yanî heta ev şeş sal ket sala şeşa de heta ana hêsir çavê me xwe dine. Her wiha berpirsyara Nivîsgeha Jinê a di Tevgera Ciwanên Kurd de Diyala mebestê ji vê ahengê anî ziman. Bi helkefta Cejna Jinê me xwest em dayikên şehîda jî xelat bikin bi ala Kurdistanî û sûretê ê Raperîna Qamişlo ya roja ewil. Û di dawî de dayik û xwişkên pakrewanê duwazdehê Avdarê hatin xelatkirin ji balê Nivîsgeha Jinê.